Sibe Dadgeha Lêvegerê ya Fransî li ser biryara girtina Serokê Sûriyê Beşar el Esed rûniştineke taybet bi rê ve dibe. Esed bi sûcên li dijî mirovahiyê hatiye tawanbarkirin. Dadgeha Sûcan a Fransa di dawiya sala derbasbûyî de biryara girtina Esed, birayê wî û du cîgerên wî derxistibû, ew jî bi sûcê bikaranîna çekên kîmawî bû. Ji Dadweriya Giştî ya Niştimanî li Fransa hatibû xwestin ku biryar were hilweşandin ji ber ku parêzbendî ji bo Esed heye weke serok dewlet, lê dadweriyê got tenê dadgehên navdewletî dikarin parêzbendiyê ji ser serok dewletan rakin. Li Rojavayê Kurdistanê xuleke hêzên xweparastinê bi dawî bû. Di wê xulê de 290 şervan beşdar bûn. Dema wê xulê jî 45 roj bûn. Şervanan tê de perwerdeya Serbazî siyasî dîtin. Li aliyekî din Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiyê li Rojavayê Kurdistanê Akademiyê rêveberê wê Ferhad Dêrîk ji bo bi pêşxistina karûbarên îdarî û dîplomasî ew hate vekirin yanî ew navend dibistan hate vekirin. Vekirina xulê jî bi sirûda Ey Reqîb bû. Li Rojavayê Kurdistanê birêya rê û resmên serbazî. 290 şervan ji aliyê hêzên xweparastinê ve ser bi Desteya Berevaniyê ya Rêveberiya Xweser derçûn. Ev şervan di 45 rojan de fêrî waneyên serbazî, siyasî û hizirî bûne. Bi armanca leşkeriya neçar li navçeyên xwe biqedînin. خلال هذه الدورة نلتم دروسا سياسية وأيديولوجية وعسكرية. We di vê xulê de waneyên siyasî, îdeolojîk û serbazî wergirtine. Piştî derçûna we hûn ê bibin pasevanên meydana rûmet û kerametê, da ku hûn rêya şoreşê û şoreşvanên berî xwe berdewam bikin. Divê hûn xetîreyên ronahiyê bin ji bo hemû pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di vê rewşa tarî de. Hevdem ji aliyê xwe ve Hevserokatiya Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê, Akademiya Ferhad Dêrîk ji bo pêşxistina karûbarên îdarî, dîplomasî û protokolî li saziyên Rêveberiya Xweser vekir. الهدف من افتتاحية هذه الأكاديمية لتطوير العمل الإداري لدى الإدارات الذاتية. Armanc vekirina vê akademiyê pêşxistina karûbarên îdarî ye li saziyên Rêveberiya Xweser. Her wiha dayîna waneyên hizrî û waneyên girêdayî karûbarên îdarî û taybet bi çavaniya birêvebirinê. Hevdem dayîna waneyên girêdayî bi warê siyasî, dîplomasî û protokolî ji bo hevserokên desteyan û ofîsan û karmendên Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Berpirsên Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê tekez dikin, ew dixwazin di her du warên serbazî û îdarî de gavên pratîk bavêjin bi armanca destkeftên salên şerê dijî terorê biparêzin. Loloxan. Rûdaw.